Belê biryar girtin nêva Hewlêr û Bexdayê bê bê îrada Êzidiya. Niha dîsa Şingal tehdîd dike, tehdîdê wî em ê vala derêxin, em ê bersiva wî din. Heqekî wî di Şingalê nemaye kurê Mesûd Barzanî. Em ji tehdîdê wî natirsin. Çi dike bere bike. Dîsa dixwaze fermanekê bi serê Şingal de bîne. Xayintiyeke mezin bi serê Şingal de bîne. Xayintiya 2014 li dîroka Êzidiya kirin, li çanda Êzîdxanê kirin. Ew qey ew ne bes bû. Bi hezara keç û jinê me hîl destê DAIŞ de ne. Bi hezara zarokê me li ba DAIŞ mane. Bi hezara ser jê kirin. Pîr û kal şewitandin. Niha ev çi Şingalê dixwazê? Em ê tehdîdê wî vala derêxin û qewet û hêza me heye. Biryar digirtin jahenka em ê em ê xwe bêhêz kin, bêqewet kin, wextê me bersiv da, wextê qewet û hêza me dîtin, dîsa tehdîda dine Şingalê. Em ê bersiva wan din, em ê li ber xwe din, qeweta me heye, hêza me heye, berxwedana me heye, em ê pîlanê wan îro vala derêxin. Çi dikin bila bikin. Çi tiştî ji wan bê ji xwe dişmin çi tiştî jê hat wê ka. Lê hema hêz û qeweta me heye em careka di koletiya wan qebûl nakin û em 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 xwe bê hêz nabînin. Qeweta me heye û hêza me heye dibêjê PKK di Şingal de ye, PKK çi di Şingal de ye hemi zarokê Êzîdxanê ne û va va bi hezara me şehîdan e. Va ê weke Zerdeşt qey ew ne zarokê Êzidiya bûn. Rê li dane teyarê Û teyarê nêva di gurê de, nêva sivîla de çar şehîdî me ê xistin ê weke Zerdeş, weke Cîlo, weke Êzdîn, Pîr Hemîd. Ev ne zarokên Êzîdiya bûn. Ew jî me ne berxwedana Êzîdiya dikin. Niha ev çi ji me dixwazin? Em ê li ber xwe din û em ê em ê em ê çavê dijmin derînin. Û berxwedan serketin a Êzîdiya ye. Erê wele hesabê ê jina dikin û berxwedana jina û hêza jina ji vê kê tirsin û jin bersiva wan li din û û dibînin û em ê çavê wan jî derînin. Ne wele careka di jin navê kolê ti kesî û li bî û bazara nayê firotin û li ser esasekî li ser fikrekî me xwe rêxistin kiriya û em careka di koletiya ti dijminî qebûl nakin. Û em ê bersiva wan din û û em ê li ber xwe sekinin. A wele min ji tadîdê ti kesî natirsin. Ne yê Mesûd Barzanî û ne yê ti kesî û ne yê dewleta em natirsin. Û em ê li ber xwe sekinin û li ber xwe din. Bi saya van van şehîda û bi saya a a a van ya vê ya başê û asayîşê û ya ceşê û em em ne mêhtacî parastina ti kesî ne bên Şingalê û parastina me bikin û yek parastina me nake jî.